Derbarê mijara asîbûna ew koçberên beriya niha me amaje pê kir ku nizîkî 50 koçberên yên Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê di giraveka di navbera Tirkiye û her wiha Yûnanê de dibêjin ev heft roj in ew li wê derê asî mayîne. Daxwaza hewarçûnê dikin di layenên peywendiyar ji bo vê çendê jiyana wan nekeve di metirsiyê de. Yek ji wan koçberan niha li wê giravê, ew girava ku lê asî bûyîne, ew cihê ku dikevîte beyna Yûnan û Tirkiyeyê, digel me ye bi rêya telefonê Xidir Elî ku koçberekî Êzidî ye, di nava wan koçberan de ye, koç kiriye ji bo vê çendê bigihin welatên Ewropayê. Nizanim Xidir amade ye? Ah temam. Kak Xidir dem baş. Hêvîdarim baş bin, selamet bin. Hinek bi wazihî Hendek bi wazihî bersiva min bide. Hing niha, niha hing ku derê ne, hijmara we çend e? Hijmara me 50. E, hing ku derê ne? Bira Xwedê em li Cizîrê ne li Rexê Yûnan. Aha baş e. Hing ser sinûrê Tirkiyeyê ne yan Yûnanê ne? Yê Yunan. Yunan e. Heta niha hîç lanekê xwe li we nekiriye Xudan, ne Tirkiyeyê ne Yunanê. Na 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 ebed. Bira bi Rebbil Alemîn wed'î ma î pîs e gelek gelek. Ê zor Rebbil baş. Alemîn ev ev kurkikî kiçik e piçûkî kiçkok e çavê wî venabene halê wî gelekî pîs e. Jinkê ê ê hamile merene û wed'î pîs e bê av bê xwarin tiştî nîne. Baş e Wele hing. ku bi rojî di wiha çûn wellahil ezîm Eva her roja min li vê derê heke du rojî di wiha ço bê xwarin û av birayek namînê wela hemû dê mirin. Baş e kak Xidir, hing çaverê çi dikin? Dê vegerin Tirkiya yan dê derbazî Yunan bin? Hing li wê derê çaverê çi dikin yanî? Çaverê UN'in bê me rizgar ka. Baş e. Qaçax qaçax çûyne kak Xidir. Kak Xidir bes eger bersiva min de. Hing bi qaçax çûyne mane? Na na. Kî hing birîne wê derê? Kî hing birîne wê derê? Rêberê hingo kî bûwe? Walla em nizanin hindekan birin û çûn. Ê, hing belemê çûn, hing bi piya çûn, bi otombêlê çûn, hing bil wê derê asî mayne bû, sebeb çi ye? Av, av, ama her du rexê me av in. Ê, ê kî hing birîne wê derê? Kî, kî hing birîne wê derê? Qaçaxçî bûn, rêberê hingo? Walla rêber, Hingo pare rêber danê, bûn bi çûn. pare hing birîne wê derê? Fêl we kiriye, hîle li we kiriye. Belê pare. Belê wela parem birin û Tirkan me dan û çûn. Çend pare li we standin qaçaxçiyan? Du defter teqrîba. Baş e, nûke we rêya derbasbûnê niye û niye çar dewrê tewî hewa hemî av e. Erê wela. Heka daxwaza ma ji hikûmetê we misaada me bike wellahil ezîm wed'ê me gelekî pîs e. Mine dima UN, mine dima UN bila me ve rabê wed'ê me pîs e. Baş e we dixwast biçine kîjan welatî? Yanî qaçaxçiyan got hingo dê gihînin kîjan welatî? Em dixwazin biçin Yunan xwişka ma Nadiye Miran misaada me bikin biçin. Wellem em demirîn bi Rebbil Alemîn em demirîn. Ya we ka hiqûq? Her roja min li vê derê bê xwarin bê av bira bi zehmet e. Baş e kak Xidir, hing dibêjin me xwarin nemaye, av jî nemaye. Hing çi dixwin, çi vedixwin, ew zarok û jinê digel hewe de yanî hing çawa jiyana xwe derbas dikin? Bo te rastê bêjim em pelka dixwin û vê ava behriya pîs. Bi heqê Xwedê, bi heqê Xwedê, bi heqê Xwedê. Û bira piçîkê xeterek te vê dê kamîrê jî vekem bira wed'ê wî gelekî pîs e dê mirêt bi heqê Xwedê. We çend zarok gel hewe dane kak Xidir? 20 in, 28. Zor baş e. Heta niha hîç layenekê xwe li hewe nekiriye Xudan? Na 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 ebed ebed. Eskerê Yonan tê seheteta me û çêt. Zor baş e. Tu şê kamîrê vekey kamîrê? Belê şêm. A ka kamîrê veke bizanî rewşa we bibînîn. Kak Xidir. Belê belê. Baş e. Hing dibêjin em birîne em nizanîn bo çi em lêre mayîne. We telefona wan kesa nekiriye ewên hing bi qaçax birîne yan ewên Aha zor baş e hat kamîre. Tamam. Rab rab hamî wexê van î pîs e gelek. Ê baş e we reqem telefon jimare telefona wan kesa li cem xwe xezin nekiriye ewên bi pare hing birîn. Nehêlam bira nehêlam telefona gel xwe bîn û ba'dî wêke yê yê me bora lê den ya telefona xwe ranakin. Ha. Baş e hin ku derê gel qaçaxçî rêkeftin? Li Herêma Kurdistanê yan li Tirkiyeyê? Li Tirka. Ê, hingu çend pare dane qaçaxçî? Du defter. Heta ku derê hingu bivetin zeman? Heta Yonan. Ê baş e niha telefonê xwe qepat kirîne? Erê. Erê wela. Ê zor baş e. Yanî hek niha çi dikin? Yanî rewşa we çawa ye? Ka bo min behs ke. Yanî ev roj sibe duz be tu dibêjî xarin av tiştek nemaye. Hin çi dikin? Hewla derbasbûnê dê den yan hedê li wêrê bimînin? Na bira me em nikarin em vegerîn. Me çawa vegerîn? Te rewşa me dibînî ka rewşa me? Baş e. Kak Xidir. Kak Xidir, ew belema, ew belema hin gihandîne wê derê. Ew belem, ew geştî li wêrê maye yan çûye? Bira ew belem, ew belem peqî, ew belem peqî. Xwedê ew belem peqî. Baş e. We peywendî, Kak Xidir, we peywendî polîsê Tirkiya yan Yûnanê kiriye ku bi hewara we bêtin? Me hawara Yunan kira, min dimayî wê xûşka me Nadiye Mirad bê misade me bike wellah elezîm wed'ê van gelekî pîs e û bira me jê lêdan nayê. Bira qir ewraqê dibîne wellah ev halê vî gelekî pîs e. Ma tu dibînî daî nîne. Temam kak Xidir. We telefona polîsên Yunan kîne polîsên deryayî hene deryayî. Polîsên deryayê hene ji aliyê Tirkiya ji aliyê Yunan ve. We jimare li cem hene telefonê bo bikin bi hewara we werin? Bira me dibîne nayên. Bira me dibîne sehet kene me û nayên. A yanî sehet kene we xwe nizîkî we dikin hing çi dibêjinê? Kesek gel we heye zimanê wan tê bigeyîtin? A ava ava nêva me wan heka ma seleme xulabê de dê dê zar û bacin. Keşûhewa çawa ye sar e germ e li wê derê? Xwedê sar e, Xwedê sar e û Xwedê pêşkin e a ma tu sehkê. Baş e, eger layanek hewara we werîtin, Kak Xidir, hing amade ne vegerin Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê yan hing misir in divê derbas bibin? Em dixwazin derbas bin biçin Yunan. A, yanî hing na hing naxwazin vegerin Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Zaroka da da elacikê bo wan bînin. Em nagehin. Ya wek heta tê Kurdistan bê mirê Xwedê. Zor baş e. Erê Xwedê. Xar, xarnê ji bo zarokan hin kî ve tênin xarnê tu dibêjî xarin me nemaye ji bo zarokan. Mezin tehemilê dikin hindekê bê xarin. Zarokan xwarinê hin ku derê tînin bo zarokan. Birat mane min gote te evan pelka evan pelka û Xwedê ev ava pîsin vet. Ev wêne rast û rast in Alan. Xwedê. Tamam. Ava pelk û tiştê pîs in. Bîrê Xwedê ji zarwa re mînana. Ka xwarin zê çi dimê? Zor baş e. Ka Xwedê tu dikamî tu dikarî kamîrê berêwbdeya xwe û daxwaziyekê ji Neteweyên Yekgirtî bike ji lanên peywendîdar bikey bi rêya Kurdistan 24 belkî daxwaziya wan bigehîtin. Daxwaziyeke dirist. Bira daxwaza me mine dima IUN û Nadiye Mirad û û hikûmeta Kurdistan misada me bikin me biebirînin. Xwedê heke zaro me anîn rexê Tirkiye heta me dihîne wir Xwedê mirin bi heqê Xwedê. Daxwaza me ji mine dima UN û xwişka Nadiye misada me bikin û hawara van zaroka bên û me bigihînin Yonan. Û em hemî Êzidî ne evê dibêrê 50 nefer. Baş e çend malbat ji Rojavayê ne çend ji Başûrê Kurdistanê Herêma Kurdistanê ne? Rastî dîmen Ama tu bên. ki naxejênin e. Bira rewşa wan gelek e. Bira rewşa me gelek xerab e. Xwedê. Kak Xidir, çend malbat ji Rojavayê Kurdistanê çend ji Herêma Kurdistanê hatîne? We çawa hevdû girtiye? Bira, bo bira xwe tiştekî bêjim. Haka ev roka nên em mecbûr xwe li avê den sere van zarwa bira tiştek nema ne xwarin nema xwedê çar roja bê xwarin heçê mir mir û heçê ma ma em mecbûr xwe lê bidin bira zehmet e. Ew hemî yek qaçaxçî anîne yan gelek qaçaxçiyan we muamile gel kiriye? Du sêkek bûn em em nizanin. Her Em sê hatin vê derê û em sêka me dan çon mobaylê xwe jî girt. Her sê qaçaxçiyan mobayla xwe girtiye. Ha. Baş e we hevalên qaçaxçiyan lanekî dîke digel qaçaxçî şirîk bîtin we telefonê di wan nîne hing rê ketîne zaman hingu gehînte welatekî Ewropî. Telefon dikê jî her me ve nayên. Û bira ev îhtîmal îhtîmal ev axîr telefon bê şana ma a mobayl pênc şana ma ya mobayl pênc mecbûr xul avê bidin mecbûr mecbûr heçê mir û heçê ma em mecbûr. Dest xweş kak Xidir spas kak Xidir Elî koçberekî ku Êzidî ye. Aha tamam bêje bêje kak Xidir dayîne. Ev aleme de mirî. Dosta xwarinê girî wela xwarinê ne bidê. Ya be tîre tîre wî nîne tîre wî nîne tîr tîr. Nîne xwedê tiştê nîne. Tamam destê we xweş bin peyama we gehişt hêvîdarên layenê peywendîdar guhdariya peyama hewe bikin û bikarbin ku çareseriyekê li rewşa we biketin we derbas bikin ji ber xatira wan zarokan ew zarokên gel hewe rastî dîmen gelekê naxhejênin yanî mezin dikarin bo demekê dirêj jiyana xwe derbas biketin bê xwarin bê vexwarin îtir dikarîtin bi her tiştekî hebîtin jiyana xwe derbas biket lê zarokan tiştek gel nahête kirin.